Niha yek ji mamostayên dibistaneke kampa Domî Ziya penaberên Rojavayê Kurdistanê li stûdya me ya Duhokê Ebdulselam Elî bi me re. Mamosta dem baş. Di destpêkê de kê hûn birine ku hûn weke mamosta kar bikin, kê erka we ya dayîna mûçeyan kiriye stûyê xwe û muşkîlên din yên we çi hene kerem ke bi awayekî ji me re bêje. Em Rêveberiya Perwerda Dihokê me wek girêbestê li pêr emze kir ser 500,000 dînar û 200 dolar jî UNê dida me. Kêşa me ji par heyva dihat dest pê kir dema ku UN ew 200 dolar wek alîkarî dida me ew qut kir. Di wê di wê demê de me qerebalixek çêkir, me mangirtinek çêkir li devê deriyê UNê û soz dan me û vê tariyê ji me re gotin ku em nikarin wê alîkariyê bidin we û ew alîkarî qut bû. Divê hûn em bêhêvî kirin ji wê alîkariyê. Niha bi rastî îro rojek gelekî xemgîn e di dîroka me de ji ber Mamosta telefona xwe ji kerema xwe qufil bike. Belkî yan malbata te yan jî mamostayeke ji te re bêjî filan tiştî bêje. Nizanim. Telefona xwe qufil bike ji bo ez te pirs bikim. Ev mûçê ku we standibû. Afwan. Yanî ew mûçê ku hing ji hikûmetê distînin 500,000 dînaran. Eva demek heye ka dê heta çend meha den yan jî sedem çi ne hûn nastînin ev çend meh in? Tiştek ji we re hatiye gotin? Seyda berî di sê roja şandek me çû cem Wezîrê Perwerdeyê li Hewlêrê. Wezîrê Perwerdeyê ji wê şandê re gotibû, gotibû ku ev Wezîrê Darayî ev destê Wezareta Darayî de ye. Wezareta Darayî hîn ew Girêbestê me pesend nekirine, ne weqeandine yanî. Yanî ev eqdê me nehatine weqeandin yanî em bêhêvî kirin ku mûçe ji bi nîne ma yanî. Em ji ber ji ber vê na em gihan vê astê ku em wek yanî îhtîcajkê tişkî çêkin ku em karibin dengê xwe bigihîn. Mixabin Li yanî bi rastî yanî ez dixwazim bêjim ino mamoste a insan ava dike, mirovekî ava dike û îro di va yanî di vê qeyranê de a ku Rojhilata Navîn tê de yanî bi rastî em bi hacetî ku em mirova ava bikin û ez dikarim bêjim ino li li Elmanya mûçeyê herî bilind ê mamosteyê û dema ku Gila li kê ye? Li hikûmeta Herêma Kurdistanê ye yan li UN'ê ye gereke perê we bide? Yanî ji ser kê ferz e? Seydayê UN'ê xwe ji ber me da alî. Ji heyva de ha û vir de xwe da alî. Mena ta erkê wan ê serekî ew pere bide. 500,000 ku hikûmet didin. A hikûmet gerek bide me yanî. Ê bes wezîrê darayî di hîn pesend ne yanî ew eqda me emze nekiriye yanî. Manayê mûçe tune ne. Ha vê yanî vê em bê emel kirin yanî. Baş e. Û bi rastî ev îro 5 meh em nastînin. Û em Hevkarên me dibên ne amade ye ne ku biryar e ku Doktor Dîndar Zêbarî ku cêgirê ferman berpirsyarê fermangeha peywendiyên derve ji bo karobarên penaberin ka em bizanin we hîç daxwaziyek kiriye. Niha yanî tu dibêjî fere ku UN perê we bide lê UNê qut kiriye hûnk daxwaziya alîkariyê dikin ne ku weke erkek ji hikûmetê rast e? Na Seyda me got alîkarî wê çaxê 200 dolar hebû ew 200 dolar qut bû ji heyva diha di. Bes tiştê me yî mayî îro di distûyê hikûmetê de yî 500,000 dînar me eqd me bi hikûmetê re weqeandiyê. Vêna nadidin me yanî. Ji heyva yekê du heta niha nedanime. Bi rastî em Hemid Xaniyê kirê de ne, yanî malê me hene. Bi rastî tehda gelekî mezin li mamosta bûye. Yanî ev ji heyva dihat û heta niha belkî 50 mamostî dev ji kar berda. Dev ji karê xwe berda ev tev di xisar û tehdeyê li zaroka guman bê mamoste û kes natînin ku ino yanî bekalorya bware bi ku dersa bide. Em hemî ê ku niha li ser kar bûn bêhtirê wa bekaloriyos me re bû yanî bi rastî. Ez behsa yê Domîz dikem ji ber ku hemû kempa nestandina bawerkem yên Rojavayê Kurdistanê lê behsa kempa Domîz dikem çend mamosta ne çend xwendekarê we hene yên ku dixwînin telebe? Ê talebe gelek in heft medreseyê me ne yanî heft medrese teqrîben her medresak 400 500 xwendekar tê de heye yanî jimar gelekî mezin e yanî kampa domîz gelekî fire yanî heft medrese ne ez çend mamosta ne? Bi dabit ez nizanim bê çiqas mamoste dor 300 mamostî heye em. Bel, hê niha biryar yanî em çûne perwerda Dihokê ka bêjin me eqd bi we re heye çima perê me nadin? Belê Seyda ez bi xwe çûm, ez bi xwe çûm dev rêberê perwerda Dihokê ez wek nûnerê niha di mamostê kampa me Ez çûm pê re rûniştim û em axivîn. Ewî jî ji min got, Go me eqdê we hildane Wezareta Darayî, lê Wezareta Darayî heta niha ti cewab nedayî me, bersiva me nedayî. Go me kîtabik dijî me virê kir Wezareta Darayî go car di ti cewab ji me re nehatî. Yanî ev gotina Rêveberê perwerda Dihokê bû ji min re yanî berî mehkê bû teqrîben ez çûm cem. Yanî me li hemû deriya xistiye yanî. Belê em ê hewl bidin ku bersiva we bête standin Mamosta Ebdulselam Elî nûnerê mamosteyên kampan bawer kim careke dî jî mêvanê min bû yek ji qurbaniyên zîndanan bû yên sala 2004 ê serhildanên Qamişlo. Spas bo te ku tu bi me re bûyî. Dem baş. Niha Cêgirê Serokê Fermangeha Peywendiyên Derve ji bo Karûbarên Penaberan Doktor Dîndar Zêbarî bawekê zindî li stûdya me ya Silêmaniyê bi me re ye. Doktor dem baş. Eger te amade nizam dengê min te ya ne, mamoste amade bû li stûdya me ya Duhokê dibêje mamosteyên me yên kampa pere nestandine yo ênê 200 dolar didanê berê ew 200 dolarê wan qut kirine. Hikûmeta herêmê ji eqdek bi wan re çêkirê 500 hezar ev çend meh in Wa 500 hezara jî nastînin û hejmareke zêde ya xwendekaran dixwînin. Ew dibêjin eger van pereyê me nedine me em mecbûr in dev ji karê xwe berdin. Hûn weke nûnerên yan ku cêgirê serokê fermanga derve dikarin çi bikin ji bo penaberan? Erkê kê ye ve bi cî biketin perê wan bidetê UN'ê yan jî hikûmeta herêmê? Pirsyara min gelkî dirêj bû. Ez dîsa dubare bikim hevkarên min dibêjin ku deng negihaye. Doktor, erkê kê ye perê mamostayên kampên penaberan bide? Belê zor zor spas. Nazam dengim wazih hebû berêztan. Belê belê. Diyar e em berpirsyaretiya li rastî de berpirsyaretekî hewbeş bûye li nêwan hikûmetî herêm we Neteweyê Girtwekan bi şêweyekî giştî. Lêre de çend ajansekî UN hawkariyan kirdiwe. Belam her li sereta we erkî UN ewe bûye ke hawkarî bîkat bo ew kempane ke penaberanî rojawaman li nava Ewîş bi mebestî piştgîrî xwîndin we perwerdeyî bû lew kempane de. Diyar e lêre de heqet hawkariyeke tenha bo ewe bûwe ke li rûyî xizmetguzarî, li rûyî dabînkirdinî ew pêdawîstiya serekiyane ke heye bo mebestî xwîndin lew qutabxane de an qutabxanekan de hawkarî bikirêt wekû UN. Belam pêdanî mûçeyekî taybet yan hawkariyekî ya darayî taybet ewe li rastî de hikûmetê Herêmî Kurdistan لە ساڵی 2012 وە بەدواوە 13 بە تایبەتی و تا ئەمڕۆ لە ستۆی خۆی گرتبوو. بەڵام لێرەدا لە ڕاستیدا لەبەر ئەو قەیرانە داراییە کە هەیە دیارە ئەو مامۆستانە کە هەمانە زیاتر لە 600 مامۆستا لەسەر ئاستی کەمپەکان سوودمەند بوون لەو هاوکاری وەزارەتی تەربیە یان کە وەزارەتی پەروەردە و هاوکاری حکوومەت. دیارە لەو قەیرانە کە هەمانە و لەو ئاستەنگیەش کە هەیە لە بەردەم. خودی UN بۆ هاوکارییەکانی و کەمکردنەوەی هاوکاری UN یش بۆ بابەتی تری پەیوەندار لە قوتابخانەکاندا، تەنها ئەوە نییە کە مووچە بە مامۆستا بدرێت، بەڵکو هاوکارییەکانی تری قوتابخانە بگرە ی سەرەتایی، ئەمانە هەموو دووچاری ئاستەنگ بووین. ئەرکەکی مشتەرەکە حکومەتە هەرێمێ لە جەم خوە نەک وەکو فەرزە سەر وێ کو مووچەی وان بدە، فەرزە UN بدە، UN 200 دۆلار ددانێ، مامۆستایەک بەری جەنابێ تە بمەرا بوو، نوێنەرێ مامۆستایên کەمپا گوت، UN 200 دۆلارên xwe di binî de qut kirine، مووچەیê me wan 200 dolara nade، حکومەتە هەرێmê ji ev çend meh in 500 hezaran nade te. Bersiva te ji bo wan mamostayan çi ye? Tu dikarî ji wan re çi bikî li cem UN, li cem hikûmetê? Lêre de rastî de ême hîç Belê. Li rastî de ême wek hikûmetê Herêmî Kurdistan pêwîst bû ewe bû ke hengawekan hawbeş bin. UN xwe lêre de heqet hawkarî wekû mûçe nekirdiwe belkû tenha hawkarî darayî wekû elên incentives ewaneş hawkariyekî seretayî bûwe bo handaniyan. Hikûmetê Herêmîş lêre de heqet erkekî way li ser şan niye ke mulzem bêt bew çende. Boye لێرە دە حەقەت پەنا بۆ دەبی بۆ لایەنی نێودەوڵەتی بدرێت. ئەوەیە کە ئێمە باسەکەین لە حکوومەتی هەرێمی کوردستان. ئێمە دووچاری قەیران بووینەوە و ئەو قەیرانەش لە ڕاستیدا قەیرانەکە کە تەنها بە حکوومەتی هەرێم و بەبێ هاوکاری UN و نەتەوە یەکگرتووەکان ناتوانین سەرکەوتوو بین. بەڵێ قەیرانە و قەیرانی دارایی ئەوەشی گرتووتەوە، بەڵام ئێمە بە هاناهاتنی UN مان بە زەرووری زانیوە، داواشمان لێ کردوونە، لە خودی حکوومەتی عێراقیشمان کردووە. کە هیچ نەبێت وەکو لوبنان، وەکو وڵاتانی تری دراوسێی سوریا سندوقێکی هاوبەشی هاوکاری هەبێت بۆ پەرە بۆ پەرەپێدانی پەروەردە و خزمەتگوزاریەکانی تری سەرەتایی لێرەدا بە تەئکید پەروەردە. لە گۆری یاسای ناودەوڵەتی پەنابەر بچن سەر بچن کیژان وڵاتی ئەرکێ وێ یێ تەندروستی یێ ئەمنی یێ پەروەردەیی دکەویتە سەر وان. هەرێما کوردستانê di çarçovê Iraqê de ye erkê yanî çi erkek dikevîte ser milê Bexda li hemberî wan penaberan ji rûyê perwerdeyî ve? پرسیارەکە حقیقەت زۆر ڕاستە، بەڵام ئێمە دەبی پرسیار لە بەغدا بکەین. بەغدا خۆی هیچ بەرپرسیارەتیکی بەرامبەر بەو پەنابەرانە وەلی نەگرتووە تا ئێستا. خودی بەغدا لە سەرەتاوە لەگەل ئەوە نەبووە کە هاوکارییەکان بەو شێوەیە بێت یان یارمەتیدانی ئەو پەنابەرانەی سوریا، بەغدا لەگەل ئەوە نەبووە حەتتا ئەم رێژەیە قبوول بکرێت لە هەرێمی کوردستان. بۆیە هاوکاری عێراق بەو مەرجانە، عەفوەن هاوکاری عێراق سەرەکی نەبووە لەو بارەدا و هەرێمی کوردستان دووچاری ئەو قەیرانە بووە و بەرپرسیارەتیی وەلگرتووە. ئێمە تەنها لایەنی کە هاوکارمان بووە لەو پرۆسەیەدا UN بووە، نە وڵاتانی دەرەوە هاوکارییەکی. جدیان پێشکێش کردووە و نە وڵاتانی کەنداو بەو شێوەیە و نە خودی عێراقیش هاوکار بووە بۆ ئەفغانستان. بۆیە بەنەوە ئەو قەیرانە ئەمەش دەگرێتەوە شتی تریش دەگرێتەوە و دکتۆر تۆ دکاری چ چ چ تشتێکی ژ وان را بکی ژ بۆ پەنابەرێن بەلێ ژ بۆ ئەو ماموستا دلێ وان ژی رحەت بە نها تە دبینن نوێنەرێ وان ژی تە دبینە چ جوابەکی ددەی وان جەنابێ تە دکاری چ ژ وان را چ ریسالەیەکە وان بگەهینیە UN ێ دا کو هێدی هێدی بکارن حەتا ئەف وەرزێ خوەندنێ تەمام دبە کا بێ وێ چ ئالیکاریە مامۆستایان بێ کرن ژ بۆ دەف ژ پەروەردەکردنا زاروکان بەرنادە. بەڵێ بە تەئکید خۆ وەزیری پەروەردە جەنابیان خۆیان ئەو لایەنە بەرپرسەیە کە هاوکاری کردووە لەو بابەتە و ڕۆڵی وەزارەتی پەروەردە دەبێ بەرچاو بگیرێت و دەریغیان نەکردووە بەڵام لێرەدا بە تەئکید ئێمە لەگەل UN قسەمان کردووە هەل ئەمڕۆ بووە دوونێ بووە و بەردەوام فشار لەسەر نەتەوە یەکگرتووەکان دادەنین لەسەر لایەنەکانی تر کە هاوبەش بوونە لەو پرۆسەیە کە هەر هیچ نەبێت بۆ ئەم ماوەیە هاوکاریەکی سەرەکی بکەن بۆ بۆ ئەم بابەستە بەڵام لێرەدا حەقەت ئێمە ئێمە ئەو کێشەیە کێشایەکە کە دەبێت چارەسەری بۆ بەلێ باشە باشە دکتۆر زۆر سپاس دکتۆر دیندار زێباری جێگیرێ بەرپرسی فەرمانگا پەیوەندیên دەرڤەش بۆ کاروبارێن پەنابەرن ژ سلێمانی مەڕە بۆ سپاس بۆ تە دەم باش.